رژیما سووری bi sedan zarok dibin temenê 18 salan da leşker dika di baregehên şer da bi serpiriştiya efseran, serbarî perwerdekirina hejmarek mezin ji xwendevanan li ser bikaranîna çekan û karê leşkerî, da ku wan tevlî rêzên artêşa rejîmê bixin. Di bin navê Ketîba El-Baas ji bo leşkerkirina zarokan di dibistanan da. Ev gav tê piştî projeyeke leşkerî ku ji alî rejîmê ve têkirin bi sponsoriya Yekîtiya Ciwanên Şoreşê an ku Îtîhad Şebîbet Thewra û bi serpiriştiya efserên Esed. Ev baregeh nêzîkî 405 ji hevalan li xwe digira bi serpiriştiya her yek ji Mazin Şahîn, emîndarê Liqê Yekîtiya Ciwanên Şoreşê û Hemîd Rukun İbrahîm El-Ferwî, endamê serokatiya Liq. Ev baregeh wê nêzîkî 10 rojan wê perwerdê bidin wan xwendevanan li ser raştina çekan û karê leşkerî ji bo rawestandina wan di rêza duduwan piştî leşkerên Esed. Li gor ku Kanala Sema û hin malperên hevalbendên rejîma Sûrî belavkirina. Emîndarê Liqê Yekîtî li ser giringiya leşkerkirina zarokan ragihand ku Ermanc ji avakirina van baregehan ku her ciwanekî Sûrî raştina çekan bizanibe û çawaniya danûstandinê bi qeyrana ku Sûriya niha têde derbas diba. Berî heftiyekê biryarek ji Encûmenaya Sedanê ya Kantona Cezîrê hat derxistin, ew jî leşkerkirina neçara. Di vê biryarê da ku her ciwanek ji malbatekê ku temenê wî di navbera 18 ta 30 salî de ba, tevlî vê biryarê bibin. Hêjayê em li bîr bînin ku niha li Rojavayê Kurdistanê duyemîn salvegera şoreşa Rojava îro hat pîrozkirin û bi helkefta vê rojê çendîn meş û xwepêşandan hatin li darxistin. Ji aliyekî din, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD di ahengekê da bi bûneya derbasbûna 2 salan li ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê careke din bang li ciwanên Rojavayê Kurdistanê kirin ku bi şêweyekî les tevlî aniyên şer bibin û bi taybet di ew şerê ku niha li bajarê Kobanê diqewima. Adile Ehmed, Programa ARK.